Gelî xwişk û birayê min, guhdarên xweşewîst. Em bi vê CD'yê dest pê dikin û sirûdên yanî helbestên xweş yên ruhanî, yên pîroz, yên dilên me û yên we rehet bike ji we re bibêjin. Çimkî ev helbest ne dinyayî ne, lê ruhanî ne. Ev navê Xwedayê pîroz û Xilaskerê dinê Îsayê Nisretî bilind dikin. Û mizginiyekî pîroz jî ji me hemî guhdaran re dibêje. Dua û xwestina me jî ev e ku gelê me bi van gotinan bereket bibin, pîroz bibin û ji bin destê neyarên ruhî û neyarên bedenî bi navê Îsa Mesîhê Xilasker azad bibin. Çimkî azadî û dilgeşî û aşîtî tenê di navê Îsa de ye. Hêviya me jî ev e ku hûn van gotinan qebûl û bawer bikin.